Silav û dem baş bînerên hêja xweştivî xweşhalim kav heftiye ji di bernama Rojava gerem em careka din bi hev re ne. Belê bînerên hêja mijara me ya vî heftî me terxan kiriye bi gotûbêjkirin li ser rewşa Sûriya. Bi taybetî dê behsê devera aram bikin. Wekû dê te zanîn di niha de gelek ji welatan daxwaza wê çendî dikin ku devereka aram li Sûriya bête dirustkirin. Digel mêvanê min hêja li stûdyo dê behsê wê çendî kin gelo devera aram çi ye? Devera aram di niha de li kîjan herêma Sûriya bête çêkirin baş e? Belê bi gotûbêjkirin li ser van pirsan û çend pirsên din li stûdyo bi xweşhalî ve me mêvandariya gelek berêz Hozan Efrînî rojnamevan û çavdêrê siyasî kiriye. Kekê Hozan tu gelek bi xêr hatî ser ser û ser çavan. Bijin di bernamê de berê niha te behsê rewşa koçberî kir li Rojavayê Kurdistan, te behsê Efrîn û Cizîrê û hinek nimûne teyrantin. Bila li ser vê çendî dixwazim pisyarekî biyanî di niha de wekî her kes dizanin di niha de bijin zêdetirî 1 milyon koçber li Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî gelo çima devera aram li Rojavayê Kurdistan nayê teşêkirin? Eva niha bi rastî jî min got yanî ne tene Tirkiye Tirkiye jî û hinek welatê din jî naxwazin Herêma Kurdistanê a Rojavayê Kurdistanê bi temamî bibe navçeyekî aram. Yanî niha temaşe ke dixwazin Efrînê jê qut kin, Şehbayê jê qut kin. Yanî dixwazin tenha navçeyê ku dibêjin di Rojavayê Kurdistan de tenha girêdayî Hesekê ye. Yanî hinek nirîn hene derdikevin dibêjin navçeyê Hesekê yanî hetanî Minbicê. Hebkûbonê Minbicê evana bibin navçeyê aram. Efrîn jî yanî hinek hene difikirin wekû Tirkiye û alîgirên xwe dibêjin Efrîn jî wê têkeve ser navçeya Şehbayê ê ku di bin destê Tirkiyê de. Yanî Efrîn jî Têkim bin destî Tirkiyê. Lê eva jî ez ji bo tarîxî dibêjim, ji bo mêjû dibêjim û ji bo dîrokê dibêjim û ji Tirkiyê re jî dibêjim û ji hemû alîgirên Tirkiyê ê wê projeyê re dibêjim. Heta yekî Efrînî hebe li ser axê wê ew proje pêk netê ku Efrîn ji Kurdistanê were cudakirin. Efrîn ji Kurdistanê nete cudakirin çima? Efrîn Behişta Kurdistanê ye û Efrîn navendeke girîng e ji bo mîjû û tarîxa Kurd. Heta niha temaşeke biçe li Efrînê hemû wekû Keleyê Sem'anê, Keleyê Hûrî, Nebê Hûrî ev tişta hemû hemû raştiya Kurda a Mîtaniyan û a Hûriyan hemû ji Efrînê derketiye. Îro ne mimkun e ku werin navçeya aram çêbikin û Efrînê jê cuda bikin û Efrînê bixin ser aliyê Tirkiyê. Yanê bi nêrîna min Ew proje bi ser nakeve ê ku niha dixwazin Efrînê cuda bikin ji wê projeyê navçeya Aram a ku Rojavayê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dibe ku wekû we jî behs kir zêdetir 1 milyon Ereb hatiye ketiye herêma Rojavayê Kurdistanê dibe ku li wir navçeya Raşî were avakirin ji ber ku Erebê di wir de jî Rêzê ji wan re tên girtin, Tirkmanê di wan de rêz tên girtin. Xizmetguzarî jê re tabîn kirin belê. Yani xelkê ku li wir pêk hat hemû di wir de bi eraziyê xwe bi jiyana xwe, xweşiya xwe jiyana xwe berdewam dikin. Heta niha bawer bike Kurdên me yek kesê Ereb ya Tirkman ya Xiristiyan bi neşîrînî behsî nekiriye û diparêzin û hemû wek hev nêzîk dibin. Herêma Kurdistanê jî dîsa bi wê rengî. Yani di rastiya xwe de gelê Kurd û desthilatên Kurd ji bo biyaniya, ji bo kesên biyanî ji xwe çêtir in. Eva rastî ke ji xwe çêtir in. Yani Kurd wekû xizmetî biyanî dike, wekû ji biyaniya rêz bigire, rêz li biyanî bigire, li xwe û li zarokê xwe wek negire. Eva rastî ke. Ji ber wê yekê jî dibê ku hemû dinya bizanibê ev navçeya navçeyekî aram bibe, navçeya rastî wekû Herêma Kurdistanê û xwedî lê derkevin û Amerîka bi taybet Yani birêz Serok Trump gol Erdogan û Tirkiye negire û hinek tişta pêşkêş bikin proja rastî proja Rojavayê Kurdistanê ew bibe navçeyekî aram. Belê ez ê vegerime cem te belê birêzan. Piştî navbirekê dî çime cem hevkarê min Ferhat Rojhilatî ew ji Bênfografî. Dê pêzayên bitir li ser mijara me ya vê hefteyê dê ji we re gehînit. Paşan em ê careka din bi hev re bîn. Hîn şekil me dan.